Li navçeya Mabata ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar yên ku ew navçe desteser kirine, girtin ser navenda navçeyê û gundên derdorê. Di encama wê hilmetê de bi dihan ji welatiyên Kurd hatin revandin. Di nav wan de jin û welatiyên bi temen jî hebûn. Hilmeta ku çekdarên Cebel Şemiyê pê rabûye, her yek ji navenda Mabata û Qenterê û gundê Husê û hin gundên din li xwe girtibû û bi dihan ji şêniyên gundên navborî hatin revandin. Piraniya girtiyan li gor jêderên xwecihê ji navenda Mabata û Qenterê bûn, ku derdora 40 navî ji aliyê çalakvana ve hatiye belavkirin û gotin ku hejmara girtiyan ji wê bilindtir e lê hîn nehatine belgekirin. Di dema ku çekdarên Cebel Şemiyê bi helmetê rabûne, prensîp li paş xwe heştin û dûr ji reftar û rewiştê li hin welatiyan dan. Ji ber wê kiryarê du welatî bi tundî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Her wiha li gundê Husê heman çekdaran hurmeta mizgeftan bin pê kir û ji mizgefta gund du welatî revandin. Li gor çekdarên Şemiyê dibêjin ku sedema wê hilmetê ji ber ku mûşekek ji corê RBJ ji aliyê çekdarên PYD ve li ser navendeke Şamiyê li gundê Qenterê hatiye avêtin. Lema weku gerînekê ji şanên veşartî yên PYD hilmet hate pêk anîn. Ji aliyê xwe ve ji derên agahdar eşkere kirin ku hin ji wan revandiyan hatin serbestberdan. Lê ta niha bi dihan bê çarenivîsin. Di her dem û demekê de li herêma Efrînê teqîn rûdidin. Çekdarên ser bi PYD ve yên bi navê Hêrsa Zeytûnê wan teqînan li xwe digirin. Û ew yek jî dibe sedemek ji pêkanîna grûpên çekdar ji hilmetên revandinê û têkdana rewşê.